Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bername hewe êvara Badînan. Bîneran wek hûn nizanin ku êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin. Em radbîn mêvan derê kesanekî yan çend kesan û bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çav giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yên rojê. Bo bitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû em rabûne mêvandariya diktorê zor hêja, Diktor Sabir Zêbarî, mamostayê zankoyê û derûnnas. Babetê me ev rû ke ane ya xwedê dê girêdayî bîtin em bêjîn babetekê zor giring e boçûna min ew jî xwe amadekirin bo ezmûnan ji layê derûnî ve, xwe amadekirina qutabî û xwendkaran ji layê derûnî ve bo ezmûnan. Em dê destpêkê behsê hindêkên ka çawa dê ev qutabî û xwendkare xwe amade kin bo ezmûna ji layê derûnî ve yani çi ev ev pisyareke çawa dê xwe berhev kin çi bikin heta berhev bin belku gelek kes dê bêjin ma derûnî çi girêdanib ezmûnê ve heye belku gelek kes wisa hizir dikin ku ev tiştek bîtin hema hatiye gotin ema hind kar têkirina wê nebîtin diktor dê me wisa diyar ketin ka kar têkirina wê çi ye Çawa tu dê vî xwendkar û qutabî welêkê ku derûnekê aram hebîtin dema çi tet ezmûnê de, ezmûna xwe durist bersiv bidetin, ew tiştê xandî bête ti fikra wî de careka dî biketeve ser lapera bo yekê dîmayê nimra herî baş pê wergirîtin. Ev pisyar ew çendî pisyarên dî yên wekî va dî digel diktorê berêz hêne giftûgûkirin hînên hêja jî şên reya wan jimara wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pisyara ew bî dî geyte diktorî. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badîna. Zor zor spas. Diktor em dê li wê çendê vê pisyarê dest pêkin ku çawa em dê xwendkar û qutabiyê xwe welê keyn ku yê amade bît bo yekê ku bi çî tet em bijîn hola ezmûnê de û ezmûneka durist bersiv bidetin. Baş e spas kak Bilbil bo vê babetê yanî û bo vê pisyarê bi şeklekî taybet. Taban berî her tiştekî ez hez kem zanim yanî xelkê me bizanî deron çi ye. Zor can. Taban deron yanî wek em bêjîn canibê seyko an nefs naverokê wê sê tişt in. Bel. Eqlê însanê, zekayê wê û qudratê eqlî, îdrak û nisyan û tezekkur û tefkîr û evane hemî zêdebarê qudrat û îstî'dada wê li gel şexsiyetê wê, kesayetê wê û şexsiyetê wê jî ew ê îtîcah û miyûl û sîmatê wê şexsî û qiyemê wê ev hemî hudûdê hudûdê tiştekê em bêjinê psikolojî yani ilmi nefs deronasî em bêjîn. Ev ji ev qabiliyê eqlî û gel qudrat û gel îstî'dada û gel miyûl û ticahatê însanê heçî însanekî bî ku qutabî em behs kin tiştekî taybet evro. Eger ve hemî baş bin û guncay bin durust û Birê ve çûbin dirust, eve dê bîte egerekê ku eve dê bîte qudabêkê baş. Ger hindê ca hindek îcraatî dî pê divêt heta ev qabiliyat û qudratê xwe ew mifaylê bidînît û îstî'dadekî musbeq def hebît bo îmtîhanekê baş, divê hindek tişta biket. Ew wan tişta gelek in îşare bi hindeka deyn. Ewelan xuteyke hebît û tehzîr yewmî hebît. Em meşkilê reîsî talebê me egleb tehzîr yewmî nîne yanî naxwînî. Naxwînî. Heta roja îmtîhanê berê îmtîhanê bi rojekê madeyekê gelek dî kom bî ser yek hindî dê sehketê neşêt seyterê ser veket. Eve dê bîte eger ku tirs û qeleq de peyda bî. Tiştekê bêne qeleq îmtîhanî. Ev ce vê re îstîfadeyê naket li ew fetrê ku maye û neşêt îstîabê veket. Ve vê re gelekê zarûrî ye qutabiyê me her rojê ege saetek duwa bi xwe danît ro madê ku subeka çi heye welo muraceayekê besît biket. Ev binisbe merahelê bin zankoyî. Binisbe zanko tişêt piştî ku muhaderê wergirît, tişêt bêt wan muhadera hindek tiştî dî jî îdafe biket ser û bi carekê dî muretteb biket û binî muhadera zankoyî nîne meselen menhecekê mueyen welew weke hemî melazime den we tiştekî ne baş e. Bes mefrûz e talib wextê dê wergirît babetê bê di wê babetê tertîb biket li defterekê bi xwe binivîsît sicilekê. Îden tehzîra yomî zarûrî ye. Du nivîsîna muhaderata. Yanî ev ê tiştê ku mewcûd li çi kitabê menhecî bî çi wergirît li mesadira wextê bikete xetê destê xwe dê boyî me'lûf bît yanî çku ulemayê derûnî li mecalê fêrkirinê diyar kir ennehu hindî haseyekê pitir em muşarekê bikin fi emeliyetê teellûm yanî bêjîn baştir e. Eme bes ez musteme bim holê muhaderê û muhaderetê ser muhaderê û madde kom bît û ne binivîsim û ne bi xetê destê min bît û roja îmtîhanê ew tişt cidîd in bo wê me'lûf nînin yanî fe berhendê îhtîmala manayê gelek tişta hetê naget. Û êk ji muşkilên me bo çi em bîr dikin wextê em tiştekê wergirîn û manayê wê nezanîn ev me nezeriyekê dibêne nezeriyê Ozbil teellum zul ma'na yanî gelek talebê me yê xasen me muşkilê hey meselen Kurdî û Erebî û menejê me Soranî û Behdînî û gelek mustelahatê hey îhtîmala talebên me he manayê wê nezanî çi ye dê hifz ket. Bes dî bîr ke zû ka fe vê re diviya binivîsît. Binivîsît. Nivîsîn zor gerek. Belê tiştekê dî berhevkirin wextekê munasib metlûb e. Yani talebe mesela zû ka rabît bixwînît seherê neket gelek heta texîr çû xelayê dem însanê hamidek hey enzîmekî hey hormonatekî hey ew mesûl e ser ku cismê însanê li fetrekê li fetera wextê muhtacî rahetê bît ew hormon dê zêde bît yani bişte te bes e bin ve bes e xelayê demaxê neşit nabît neşit wergirît bes hindek talebeyê li hêl xwe dikin îlla lazim heta du sê şevê ala ser de madê xilas ket beynema ew made ew îstîfadê li naket we nagirît nuqteka dî ennehu qutabî wextê bixwînît Hindî bişêt tesmî'e zatî em bêjîn. Yanî xwe bi xwe û xwe guhê xwe bidete xwe. Wextê tiştekî dixwînît, kitabê danît û li gel xwe ew tiştê xwendî bêj te ve. Ka kî ve zanît û kî ve bîr kir an baş misayter zivrî te ve veket û tekîd ket dubare veket heta madê kemil ket. Ulemayê nefs evê medrese gişt de em bêjîn ew îhtîmamê meselê teellum û îdrakê de dibêjin qutabî baş e ku Wextê beş bi beş dixwînî feslek, ne hema rasen rêzê ewelî û kelîma ewil pêve çayokî me we dikir me nazanî. Belê. Îhtîmala sê çar saeta em du sefha na neşên bixwînîn. Bêdî ne dibê ev şikile nebît. Feslekê tu kamil dixwînî xwendinekê serî û bilez. Dihê paşî çi nuqatê bo te cidî dîn û bo te ne Zor mefhûm in gereng e. dê terkîzê ser wan key. Da wextê te gelek neçît û da gelek mêşikê te jî gelek newestî tu bi tiştê ku îhtîmala hindek tişt bo te Me'rûf in yanî. Fil vê re me jî nezanî yanî ege ez îhtîmala neçûba me vê mecalê û deronasî û me sere xibra û me çî bi îhtîmala me jî xelat dixwandingê yanî. Îden tiştekê dî hen bênê adat dîrasîye xati'e. Yanî hindek telebe fêr bîne yanî adatê dîrasî neyê dirust. Meselen dixwînî dixwandinekê mukesef û serî û bê westiyan û hatin û çûn û an jî meselen dixwe ser pişt berdet û dixwînît an jî gel hevala û ev hemî adatê Em bêjîn dîrasiyê xelet e bîte sebeb ku talib îstîfadê li xwendinê xwe neket û bitalî wextê bişîte qe'ê îmtîhanê qeleqê wê zêde biye. Çiko qeleq tiştek me heye qeleq li îmtîhanê em bêjinê çi ye eslan? Ew jî halekê nefsî ye der helçûnî ye dev însanê peyda bît ke îstîcabe bo çi? Bo feşel muteweqe. Fe ev talib wextê xwe berhev nekiribît bi sebebê ev ê ku me gotin û gelek tiştî jî hene eger mecal me îhtîmale şerefê bideyn. Xwe berhev nekiriye feîzen ew tewqîet ket ennehu nacih nabît. Tewqîet ket esîle zehmet e. Tewqîet ket neşê cewabê bidet. Ev bîte qeleq defê û bitalî wextê biçî dê wereqî esîlê wergirît dê bînî çi nayê bîra wê hemî bîr kir. Û îhtîmala piştî derkevî dê li qayê ezmûnê derkê piştî bo mal ta şûnê bête bîra wê. Ev ji vê re em bêjîn bila talib wextê dixwînît Yani ya muhîm ennehu madê teczîe biket û rojane hege tehzîr biket. Yani hege hen rojane jî tehzîr neket rojê eynî rojê utle muraceê hege ve talibekî herîs bît û hez ket ku fe'len roj bêt ku îmtîhan bêt ew daxilî îmtîhanê bît û muste'id e û şêd bersivê bidet. Bila rojê meselen feragatê heye rojê eynî rojê utle bila ew babetê ku xîlalê wê sibeh xwendiye xerê binivîsît deftera ya sicilla çê biket. Nuqta muhîm talebên me ez noka zanko jî dibêjim yanî ev îstînsaxe Yanî rast e ni'me ye û bo gelek şola bes bo talebe bîye niqme. Talib xwe nawestînît. Hema me kîtabekê hay kamil an melzemeyek dê çî tistîn Ew zere kîtabo hinde ya bo kiriye hinde û xilas û noke heta zî dibînî talebê me cî de xê yanî hint xwe nawestînît xwe heta neqlî ji ke cedwelê me mobaylê dê rasten cedwelê sawir ket an jî sefhêt kîtabe an muhaderat e meselen dikete nav mobaylê de. Fe îzen li vê re diviya talib her babetek sicilleke bît û ez daxwaz dikim mamostayê me hemî merhela Bila talebeyî îcbar bikin ku ma binivîsît. Binivîsît. Û kuraseke bît, deftereke bît û ew defter zarûrî ye ez bizanim ku talebê Rojane bête sehkirin ew defter. Yanî cêdaxê ye ku ez dibînim muhadereyê me li zankoyê me gelek talebeyê te hene hewekî mêvanê rûniştî ne qelemek ne wereqeyek yanî Mobayl tenê bê. بالضبط mobaylekî li destê wê ke û meşgûl e. Felvê ez noke ferz dikim ser talebê xwe bimê talibê tiştekî di wereqeyek defterek nebît ber devê kitabek ber derkevît qayê. فإذا li vê re sîlehê talib bû qelem û def wereqeyê û defter e. Çawa wekî bijî cundî sîlahê wê sîlahê wê reşaş û telqe û cebheyê da pişê Berevaniyê biket. بالضبط فطالب jî sîlahê wê qelema û deftera û sicile û masderin û فإذا الvêre طالبê me ege binivîsît û ev tiştê ku weldgirî bikete xetê destê xwe û tertîb biket enawîna û nuqata wekî me çêd kirî yanî înwan xetê sor bikevin û keda ev hemî dê sehl ket roja muraceeyê îmtîhanê me mucerred bes sehketê Ba xetê wê ya. Wî ya çêkirî, hema wî ya çêkirî. بالضبط wî ya çêkirî hema rasen dê tebîra wê û dê bînît li îmtîhanê dê musaytir bît û wê çi muşkîle namînît. Nuqta ka dî kak Bilbil talib wextê deşte îmtîhanê bila hizra netîcê neket. Çku gelek carat bîte sebeb teşettut a esne xênde bem xasan talibê di merhela şeşê edadî û sêyê mutewessit xasan şeşê merhelekê Kê bêjî merhelekê mesîrî ye û ser wê esasê wê derecê ev jî me mulahedatê ser hey vê tiştê. Hemî mustaqbelê wê 11 sala ser vê îmtîhanê ye. Fel vê re qeleqê wê zor e, dê her hizir kede new paga min muedel leyne û hega min cewab nede ev bîte sebeb ku teşettut de çê bît întîbahê wê û terkîza wê kêm bibît û bi tarî dê çît talibekê baş e û herîsa cewabê nade muedelekî baş nayê te derê. Îhtîmala talibekê hey ne gelekî ciddî ye û ne gelek bes La mubalat e, bî Allahumma çendê bibem dê bem muşkile nîne ew tu bînî muadelê pitir dê bet. Îda neve sebeb çi ye canibê derûnî ye. Haletê nefsî yê talibê. Ev halete gelek cara jî yanî talebe bi xwe gazinde dike dibiştî ez ê zîrek im û min gelekî xwendî hevalê min her naxwînît û hata hata qaê jî de ewî pitir min îna evî nizanim çêkirî û bîtin wî haletî mamosta jî bide tawanbar kirin. Ev cave inşallah em ê li berên Bi îtîbara sêkiş endamê lijneyekê ew şîretkarê yanî Wizaret Terbiye me li meselê îmtîhanat û teqwîm li gel cenabê wezîr û li hindek mudîr amê di wizareyê ennehu ev jî di icrahê te kirin me gotî diviya roj bêt ennehu muedelê şeşê madem ev nuqta digot nebîte meyarê bi tenê bo qubûla talibê li zankoyê an jî debî derecatên merhelê çarê û pênciyê ene wê ku em bêjîn 10 û 11 nisbeyek hebît li gel şeşê biheyt ev merheleyê hemî şamil bibît. Da talib resîdek hebît berî ku bişte ew îmtîhanekê ku bi tenê bît, bîte ew bîte meyyarekê ku dê qebîl bît an muadelê wê dê bîte esas ku kakî ve dê qebîl bît. Zor baş. Doktor, eş em bijîn li qonaxa êkê seretayî dema zarokê me çine xwendingehê gelek heza we li ser xwendingehê heye çi biçît bixwînît yan jî heta biçîte wêrê demê xwe borîn gel hindek hevala. Lê dê bînî piştî borîna salekê û du sala û sê sala ev xwendingehe bûyî wekû cihekê em bêjîn serbazî lê hat. Wextê tu dibêjî ez pêde ye dê çiye xwendingehê, defî tiştekê gelekê nexweş e, barekê gerekê giran e. Boçî li destpêkê ev bare hosayê sivik bû, derûnê wî hosa teqebila em bêjîn vê xwendingehê va çar dîwara, va mamosta, va hevala dikir, piştî hingî nevêt biçîtin. Eger çiye? Yan em em bêjîn çawa dê wekeyîn ku ev zaroke Çawa roja ewilî hez vê xwendingehê kiriye, berdewam ser vê rêbazê biçîte. Rast e. Taban eve eger ennehu ev qutabîye ji wextê zaroka fikrekê îcabî ser medresê heye. Divê dê çi dixwînî tu, dê bîte xwedan defter û qelem û çanta û yanî dê çi heval dê hebî tu wextê çît bidayetê teqebulê dê ket. Bes vê re dê hindek tiştê cedîd bi mutegeyirat dê dibin. Meselen mamosteyekê Ne terbewî ye û ne teamulekê terbewî û ciwan gel vê biçikê diket. Ha? Yani teamulekê qesrî û unf û tehdîde û filan. Fe eve dê red fi'lek bo çi bît? Dê haletê wê efû nazreta wê ya îcabî dê bîte selbî ser medresê. Piştîngî wextê dê netîce hêt talib wextê dê îmtîhanê ke dê saqit bît em dê yani fikrekê deynê nava cerîmeyek te kir eve te xelatiyekî mezin kir. Yani mutemerê هيبقى شارع مشينا مؤتمر يونسكو الأردني يعني بل. توجه عالمي نوي وخبراء يونسكو تأكيد كرن أنه خاصة مرحلة ابتدائية دفيا ساقطين بيت يعني أب بيشكا تقوتي تساقط بيت رأسا فكرك السلبي سر خوار والشعور بالنقص ده في پیدا بي ودافع الابداع وابتكار ده بدي مريت بس أبا نمعنا يكو أب بيشكا بي علم وبي مستواك علمية ما درباز بيتا مرحلة كدينا Vêre de em em dê çi kin mesela biçkit ku mustewayê wan lawaz e muallimekî dî îzafî heye ku tewîz biket ew tiştê ku metlûb e bidete vê biçkê de bigete wan merhelê ewanî dî. Zayden dê hêne ne dî dê ku bavê wê ka kî li wan xwendewar e û çê tewîz biket dê dê bernamecekê denê dê binê tu jî li mal harî me bike ku maddê tew evê ku neqsê mewcûd e li dev vê biçkê we negirtiye bi sebebê îhtîmala zekayê wê kêmtir e mustewayê wê eqlî Furuq ferdî heye li hemî mecalata. Divê dê ku bavê ji wê bernamecê tenfîz bikin. Li gel muderesê îhtiyat dê wê bîçkê geyne mustewayê bîçkê dî jî xira. Fe vê re çku işte ew nizanî yanî hisêb diket hema tu bêjî tu saqit bî û dê temalî jî taban dê ku bab dê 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 nazareka nebaş û uslûbekê te biqasî û Bî siza jî qedê xebera bêjnê û dê qisê nexweş bêjnê û re'sen ev bîçka me xwendin û medrese li ber dilê wê reş bî. Çku işte mefahîmêt wekî bêjî ilm û seqafet û musteqbel û işte devê bîçkê peyda nebî ev yella merheleyê murahaqê emrê 18 sal yella peyda bî dev însanê. Yani talib wextê merheleyê zankoyê heta ge imtihanek saqit bî an uslûbê muderesekê gel xweş nebî dê bîj de muşkilê nîne ve mudereseka fetreyeke wez lê xilas bim. Bes zarok merheleyê emrê 6 salî vê tiştê nizanît. Gel muderesek teamulekê nexweş gel vê bîçkê kir dê em bêjin generalization temîmek dê dev çê bît ennehu muallim xir husane. Medrese cihê nexweşiyê û cihê îhanetê û cihê yani tiştê ku dê zehmet bît bo yê û ev cevê re ew fikra wê îcabî berî ku bête medreseyê rasen tehwîl bî biye fikreka selbî û bi talî eve jî xesaret e. Yani gelek biçkêt heyn gel fikra wergirt ser ilm û marîfetê bi ne bi şêweyekî îcabî û faal xelas dê bîta talibekê zeîf tolê heyatê wê li xwendinê. Zor baş. Cenabê te behsê konferansê UNESCO kire wê ku dîtina xelkî tê de. Yanî ev xale tenê ew bûya giringa tê de yan jî hindek nêrînên dijî hebûn, hindek dîtinên dijî hebûn ku hîn bîn nevêrê wekî cenabê te gotî şîretkarê wezîrî yanî hîn bigehînî. Ez xwe digel hindê me ekîd sadiş sadê yanî ku tu nebêjî wî zarokî tu saqit bûyî yan tu wî bi kêmî nebînî yan tu li mal wî siza bideyî nexêr. Saqit nebûye. Boçî saqit bûye? Harîkar be, nacebî tu dê serkevî. Yanî Hema ev xale bûn ku hewe serkar kirî yan hindek xalên dî bûn, hindek nêrînên dijî yên cuda yên xelkê biyanî bûn di konferansê UNESCO de ku we hîna îna nevêrî wekû şerîetkarê wezîrî bigehînin. Belê, ne gelek şêrî jî mesela şiyara hindeka bidem bilez. Ya zarurî em îtîmad bikin wextê ev zaroke dê qebîl bît merhelê seretayî divê em mutekid bin wed'ê wê eqlî. Em li defme cêdaxê ye diçît faylekê wergirî di îstîmareyekê dibete Muessesekê sehî hemî dibû tewqî ken ena û selîma û guhê wê wê û çavê wê û tolê weznê wê û efsane bes ya muhîm canibê eqlî ye. Çukur vêre eger ustad bê işare bi tiştekî muhîm bide. Em îtîmadê dikin ser emrê talibê ser cinsiyê ku bîte şeş sal. Eger şeş sal kêm pênc roj bî nabît. Ya no ke haliyê no îtîmade Swîd û Norwîc û Amerîka û Yaban û pêşkeftî. Pêşkeftî tiştekî dî îtîmadê dikin el umr el eqlî. Çuku ferqê heye Dirasat tebet kir ennehu 70 ser sedî teqrîben însan emrê wê eqlî û zemenî nêzîk yek e. Mutabiq ser sedî îhtîmale nebît bes nêzîk yek e. Bes 30 ser sedî ew jî rêjeyekî zor e. Emrê zemenî û emrê eqlî dev hindeka sî heta 30 ser sedî teqrîben ew wergirîn cêwaz e. Yani îhtîmala zarokek hebît emrê wê zemenî emrê wê zemenî şeş sal e. Xelas dê dexil bît. Bele. Dê faylekê înî tu dê tejî ke tu dê qebîl ke ino xelas. Bes heke şeş kêm heyvek jî bît. A qebîl nabît. Bes em dibêjin qebîl bû şeş sal e. Bes heke tu bê îxtîbarê zeka tetbîqê ser dê derkevî di emrê wê eqlî meten sê sal. Rast. Îden ew neşêd ew babetê wergirît. Fel vê re divê em vê îhtîmamê pê bideyin. Û bil'eksî jî hey mesela zarokê emrê wê zemenî şeş sal e bes emrê wê eqlî 20 sal e. Bi heyf bi zaroka û ez bawerê me li Kurdistan me ev halete zorê heyîn. Yani emrê pênc şeş sal e sualê xerîb diket, teserufatê tê neyê emrê xwe diket, tişta wedgirî dizî, zekayê bi quwet e. Xwe vê jî sanayî ye. Yani îxtîbarê zeka dê tatbîq keyin. Dê ka çend wergirît? Emrê eqlî ala emrê zemenî fîsed dê derkevît IQ nisbet zekayê wê. Eger zekayê wê sed heta 120 bît manata eva meqbûl e. Eva 120 berejor bît heta 140 manata evan bêne mutefewq dîrasî. 140 berejor mutefewq eqlî eva dê bine newabix, ebaqîre, mewhûbîn. Heger bin sedê bît sed heta heftê IQ yani derece zeka wê manata eva dê betî teellum bît yani eva fêr nabît. Pêdivî xwendin û perwerde taybet e. Terbiyekî xas, demînê terbiye xassa. Ha? Special educational terbiye xassa. Heftê bin heftê de evet bina mutexellif eqlî ew ji bine sê new moron ebleh me'tuh ev kêr xwendinê nayên. Ev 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 jî ew jî bine moron ebleh me'tuh ber wextê nexêge tefasilê vana bideyin. Fe subhanallah Xwedê danaya ev kewne bi hemî nîzam û bi teqdîr. Yani çend Moron hebin hinde ebaqîre meqabîla wan heye. Çend me'tû hebin hinde mewhûbîn meqabîlî wan heye. Bes tewzî nekiriye bi şeklekî muntezem. Yani hindik car îhtîmal li cihekê tu gelek mewhûba bidînî û ebaqîra bidînî. Îhtîmal li cihekî dû de gelek me'tû û ewanî dî bidînî. Bes ke ala nîza mustewayê kewnê hemî dê bînî tewazunekî heye. Ededekî mutesawî heye subhanallah. Fe li vê re ya zarûrî ye mamostayê me. Dê ku bab ewelen memosta em zarokê xwe keşif bikin mewahib û quderatê wan. Yani eger mal biçkek hebin emrê wê 4 sal bît û sualê xerîb biket bêjin meselen dadê ev biçke kî ve bo me hat wextê xwedê biçkek bide tê. An ev esmana çawa westiyaye? Nabît bêjnê kir be tu çima xwe dikê şola tu çi zor rewî filanek ne hedebî bizanîn ev esîle ne hevê emrê ye. Ez wek müdürê senterekê min û zankoy Ez hazir im eger halatê tu hebin dê ku bab îtîsal me bikin, bînin di îxtîbaratê zeka ser tedbîqkeyn. Îhtîmala ev qutabîye batî biçte şeş sala seretayî a neh sal nokan bêjîn û şeş jî amadeyî û çar jî bekaloriyos û heta bigete majistêr û doktora emrê dî bite 40 50 sal û çi îstîfade lê nakeyn. Haliyen alemê hey û li Amerîka tiştekê dibênê tecîl. Bi heyda ge zarokek keşif kirin ena emrê wê eqlî pitir li emrê wê zemenî rasen dê beramica denê Hê merheleyekî xîlalê salekî îhtîmala ew dê îmtîhanê ket û dê xirê wergirît. Zor can. Bi delîl heye halat emrê wê 10 sal e geştê doktorayî. Ev ca tu qiyas bike wextê însanek emrê wê 10 15 sal bî tu doktora wergirt çend mêşikê wê bi quwet e, çend xelaya demagê wê neştin, çend mutferriğe fikra wê safî ye ku bişê îbdaê bike tu îbtîkarî bike tu. Ev ca vê re em vê pirsiyarê xwe bikin aya em boç me me 40 50 hezar talebe heye ser mustewayê zanko em mêjîn. Ka ê kê îbtîkare kiriye, kê iktîşafe kiriye, kê îxtîraa kiriye. Fe îzen li vê re debî ev tişte gelek muhîm e û UNESCO îhtîmam pê da. Xalekî dî gelekî giring e ennehu em nîzamê me yê sîstemê me yê xwendinê û îmtîhanatên me hemî terkîza me ser tehrîrî ye. Û beynema eke tu bêjî ezmûn an îmtîhan ne bes tehrîrî ye. Me sê new'ê şefewî, edaî û tehrîrî. Şefewî zarakî em bêjîn û praktîkî û ev ê tehrîrî em dikin. Em nîzamê me hemî terkîza me bes ser îmtîhanê tehrîrî ye. Ku talib ser Xwedê çi nivêsî? Beynema ya muhîm talib şefewî muşarekatê wê, huzûrê wê, munaqeşatê wê, telxîsê biket, tercemê biket, ev ege mustewayê zankoyê bin. Nimûzeca bînî, eyînê bînî tilbî xwe mesela eger ser tiştê ku mewcûd e em bî el mehelî em bêjîn. Li vê re tişta biket. Destê xwe binivîsî, xelîfa çêket. Îden vê re diviya canibê emelî, canibê praktîkî gelek muhîm bît. Noke haliyen teweccuhî alemî bo teqwîma qutabî ser edaê ye. Zor baş. Doktor biraderek ji min ji ser hêlê da wergirîn paş dê vegere we. Kak Abdullah êvar baş. Êvar baştir û xweştir. Ser çavê min fermo bira. Xêrati na mamosteyê Soza Rêzka. Zor zor spas fermo. Belê kake Bilbil min sê pisyar tê hene em van ku di pisyara sê bi Kerem ke. Babetê ve girêdayî bît yan ne pisyara yekê ez helbet quba. Belê dengê kak Abdullah biçek heval. Belê. Belê helbet qutabiya û qonaxê seretayî li zêre min pisyarek te heye rastî em bûm ba cihê pisyarê boçê heta nuke hîç programek nîne ku meselen bo nimûne programê dahênanê li medresa ku qonaxê seretayî de fêrê dahênan bikin wekî welatên pêşkeftî wekî gelek welatên pêşkeftî yên cîhanê wekî kişwana Yapanê ku di qonaxê seretayî de fêrê dahênan bikin da ku ev kesa qutabiya dema mezin bît bişêt xizmeta xwe bikin miletê xwe bikin belê. Û pisyarê duwê jî propagandek berîn û pêş wext berîn ke hebî digot her qutabiyek di koçmekê para de taybet qutabiyên qonaxa seretayî nizam ka çewastî bû heye yan ne. Belê. Belê pisyarê sê nizam ka dê çend pê ve girêdayî bîtin sebaret kulliyet ehlî û qutabiyên meetelê wan an kêm baş e heger qutabiyekî meetelê 50 û 52 bît an kêm bîtin ku pêşanayê Pêçanayê biçî ser kulliyekê baş e padê paşerojê li qutabiya çi lê hêtin? Zor baş. Planeke ku bişêtin cihekî dikare wergirîtin. Zor zor spas bi te kak Abdullah tenê pirsyara te ya êkê girêdayî bi doktorî ve. Doktor me behsê hindê kir ku dibîtin ev kes e ev zarok e yanî qudratê eqlê wî şiyan û hêza em bêjîn eqlê wî zor ya ji hindê mezintir bît ku biçîte pola êkê rûyîn te xwarê û şinî wêrê neh sal û heta çend salê dî yanî Me gotî me senterê heyû dê îxtîbarê bikê. Me îna devte û me senterê heyû me îxtîbar pê kir derkeft eve ewa yê ku em bijîn herî baş e. Piştî hingî eve dê çîte kîrê. Me cihek heye ku em va kesa evên dahêner firê keynê li Kurdistanê ku eve bixwînin bibine ew ebaqîrên ku cenabê te lê behs diket. Belê spas. Taban me heye li Kurdistanê li Duhokê jî me heye kolîja Pehredar Behredar. Behredar. Mehûbîn. Bes ev îhtîmala ededekî kêm war digirît yanî salê 15 ka 20 zîtran nagirît. Bêne me eger me hebin eded em şên mesela medarisekê peyda berhev bikin an bêne tesîskirin medaris tecîl dibêjinê tesrî. Yani bêd mesela bernamecê neh sala merhelê seretayî xirê dê wergirît û dê beta mal û dê xîlalê şeş heyba dê xwînît û dê tila'ê ket û û dê tezmûn pê bike imtîhan bike dê nacih bît. Xilas. Ne heyf kira ya neh sal kira şeş heyf. Dên sê salî dî jî meselen bername jî deynê ka ew bername jî mewcûd e mî kutubê mewadî dîrasî dê xirê wergirît û dê çî dê xirê xwînît mudekê boyê danî dê dê imtîhanê ket ew jî îhtîmala bi şeş heyva xilas kir îden em salekê geşte zankoyî. Fe el vê haletê evêt ku dê hebin çi teklîf nabin ser kesê ser dewletê û ser mucerred terbiyê dê van nava nivîsît û dê imtîhanê bi wan ket û dê navê wan û sê cilatê wan tişte bi wan qeyd ket û dê mudê deyên û bername jî dem ka nema çawa evê ku xaricî dixwînin yanî. Belê. Ha? Bes dê çawa ewa bernamecê şeş sala hemiya ke yet êk pertûk da û deye Ne vê? êk pertûk, hemî pertûk dê wergirît. Dê hemî pertûk dê. An jî meselen medreseyek bête te meno ke me behsekê ser Mela Mehmed Resûl Mustaqbel في اقليم كردستان العراق. بله. ام گشتين المراحل الاخير ان شاء الله. انه ممكن اب نوع مدرسه هبن مدرسه تعجيل بجني عندك ماموستايت خاص هبن كو بشين ماموستاي عادي حتى مثلا محاضرة مثلا بجين سي بركا بدت اما ماموستاي بشت فصلك كامل بدت بدت بان قطابية خلال دو ساعتك چونکە حوجێنی نەبێت و چێخە تەفاسیلە. ڕاست. و بخۆم ئەز یەکش ئەندامی مە مقابلە گەلە بێت کو قبیل بن کۆلیژە بەهرەدار. بەل. یعنی کاک بلبل یعنی تو ختێت بینی ئەv زەڕوکە دبینی یعنی دوێت و بگە دلێ خۆ هەندی هەند جوانن و هەندی زیرەکن. ئەندامێت هەی فیزیا و کیمیا و ریاض چ سوالێ لێت کە جواب دەن. نسبة ذكاء وان از بالنسبة ذكاء دوان قياس كم فولن 170 160 150 ما شاء الله. وقتو ساكي جوازن قال ابيش كد عامت كل دف محي يعني اغلبية انا سؤالهم كم قول ساعات چند نبين بين ساعات ده يا نبين نقول فيسبوك هي اغلبية دوانين فبينا مصادر التلهيب بله، بله. ومش كام اغلبية دوان تشول وتشتيك هو مشغول بما نكري بس خواندنا اذا والقالك شي يجي طبعا فاذا الفيرا ممكنه مدرسيك هبيت عندك ماموستا دوريك بون بيت فكرن كو چاوا تعامل و چاوا فان بابا تبدنا فان عددك او اكيد كم بن عدد بقى بس ابثر وانا ابل نفط مهم ترين زي رقم مهم قيمه ترين يعني اباد حاجه ما بنا بالها فكر ابدي بنا علماء مستقبلي ابا ابجال همي اختصاصاتها زۆر شو كان بله. ئەم دهینە بەسەر بابەتی دەرونی بەس دا کاک حەسەنیشی وەرگین کاک حەسەن ێڤار باش. ئەکو قوربانی ئەکو قوربانی. سەرچاوم کاک حەسەن فەرموو برا. ئێوار باش سەیدای باشتر سەرچاوت من. خێراتنا مێوانی تەژید کردن و سوپاسیاوی بەرنامەی زۆر زۆر سوپاس بکەن. فەرموو. بەڕاستیە وەک کاوەک مامۆستاس و ئەز بینم من نظام ناحیا نفسی بە دێ چاوە بتن هەندە ئەو پرۆگرامە ما هەر ساڵ بۆ ساڵێ تینە گۆڕین. بەلێ. ئاخر چی بێگە پرۆگرامی مەی زانست و بیرکاری وای بووی ئینگلیزی. بەلێ. یعنی البی حالەتی لە مامۆستا تقریبا تەرجەمەت کوردی جیت کتن و پشتی هینگێشی ئینگلیزی تەرجەمەت کتن و ژنوگانێ ئینگلیزی بێشتن بۆ کوردی و تەرجەمە. ئەز نزانم حتا چرا دەی حالەتی نفسی قوتابی چ شکلی وەرگرتە و باستا کوردی یانژی ئینگلیزی بعلمتن پاشە ڕۆژاوای چاوا بتن. بەلێ زۆر زۆر سوپاس کاک حەسەن. ئێکش مامۆستایە دکتۆر بەحسێ ئەم بژین گۆڕینە پرۆگرامات کرد یعنی ئەڤرو ئەف ساڵە کوردیە ساڵادی کوردی بوو ئەف ساڵە بوونە ئەم بژین غێر زمان بۆ ئینگلیزی و حتا دیمایان ئەم بژین زاراف هاتە گۆڕین پار با دینی بوو ئەف ساڵە بوو سۆرانی چەند کارتێکردنا خۆ ئشلای دەرونی ول سەر خوێندکار و قوتابیات کە دکتۆر؟ والله دێ کارتێکردن هەبیت واز نەگەر هەندێ مەکوام گەلک سیستمە بگۆڕین. بەلێ. وەختێ سیستمەکیشی بگۆڕین ئان حەزکەین شتێکی نیو بێ دیراسە بۆ هەبی. دەبێ تەجروبە هەبیت. بەلێ. مثلا جار بینین مەدرسەیەکی هەل باژێرەکی مەدرسەیەک دۆگ مەدرسەیەکی هەولێر مەدرسەیەکی سلێمانی مەدرسەیەکی مثلا و بێ دیراسە بێتە سەرکردن و بجار بینین حتا دومێکا ساڵێ ئەگە مەدید نەتایجی دوم باشترن مەدرسەی عادی کواب سیستمەوە نەگرتینە ئەف جهنگی دی خۆ بەرهەف کەین و مستلزمات دوێت خلال وێ فصالی ژی ئەم دی متطلبات دوێت تەجروبێ وێ نظامی دی بەرهەف کەین ئەف جدی تعمیم بیت ئەمما کەسێک بچۆ دەرەوە و تشتێک لێرە دیت و هات بێرە تطبیق بکات ڕاستی ئەبد بیتە سەبەب ئیرباکێک چیت بیت لەدەف طلبە و وضع وانی نفسی اضطرابك چیت بیت و قلق و ترسك بوان چیت بیت و حتى مامۆستاژی طبعا. يعني هالسيستمك مامۆستایەتی ئەعداد کردن بۆ سیستمێکی معين يعني بكل دم ماشية مثلا. بله. وقت تيدا قوارتين اما مامۆستایە نەی نەی بەرهەبە، تفاصيل ڕاستە. يعني كان نظامي ام بيجي السويدية بابت ام منهجك ودينا طالبين مواز بيجمو دائما بيجمي ابدا گونجاینینە بۆ طالبێ ما لە کوردستانی و ظروفی طالبێ ما و امکانیاتی توێ و ئەبێ سویدی. حتى ما مستعد ماشي احتمال النظام يعني متمكنين كو ماده چكو يفاريان ما هي ما مستعمل درس دينوان كوليجا پرورد بنيات افيت شد بيجن ما سؤال وان معاناة خود بيجن يعني انك تشتي هاي وكذا نهي قطب مرحله تو قطب منع بيشتي زاروكي من نوكي زاروكي سويدا زاروكي سويد ساعدهاش نه نويد. Spêdê seyaretê te de dê bet û dê mînî teht medreseyê wacibê xwe tiştê xwe xirên. Çi tişta gel xwe nayîn te mal. Ededê tolaba safê 15 talib zêtir nîne. Û noke heta meselê elektronî û kompûter û em hemî dikar tîne li te emeliyetê teellum. Ev dev me mişte negeşîne vê merhelê û înşallah em ê seîd keyn û dê keyn û înşallah dê geyn. Bes halî hazir gelek gorîna sistema êk ji yekê îrbakek çêdiket li hemî proseyê perwerdeyî. و ضحية يا أول وأخير بدرجة أساس قطبية قطبية بنظام جديد شبيد أما مستوى يعني لو كاز بوتا إك شكلي بيجم يعني حتى نجانب علمي با أف كتاب زاني چند وزني واني جرانة أبي كنوكا هر مادة دو كتاب بن كتاب سنجي واني جرى جرانة أف قطبية صفا إيكي دوية خاصة همي مستقبل فقرات دي شبيت. تو ساکە چەند ئەگە هەب بچوک بله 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 ساکە چەند خودی احتمال 15 20 کیلو هەبیت پتر. ئەv بیچکە ئای زەعیف احتیمالە سپێدێ تێش نەخواریە شەوێ نەنوستیە بخۆی نایە مەزبوطە قوتاوی هەزاوی کێمە و ئەف ثقلە دێکەتە سەر پشتا خۆ و دێبەتە مەدرسێ واللهی ئەڤ هەمی دەبیتە سەبەب کو حتى ناحية جسمي و نمو جسمي دە بیچکە دێ زەعیف کەت. زێدەبارێ أنه نمو جانب نفسي وجانب عقلي وبش همي دي اضطراب كاتا تيدا ودي تأثيرها بي. هی تو نه پرتوکە و نه دونه بەلکو پێنج شەشەکن تو هەمیا دەبێ بژی کاوەرێ شەش ساڵی تو وێتن وا خڕەکە بخوێنی آخر هەما دەبیشێتە ئەسن زانم خواندن چییە؟ حتی ئەس بزانم کو ئەوە هەمیا بووتە ئەم بێژم بخوێنی. طبعا. بينما السويد بكو أب منهج دنيا زاروك فام كتبانا بتمال. هەرێک دۆڵەبێک هیچ جێکی خاص ڕقەمێ سەرە دانتە تێدا واجبی خۆ نویسیت میگە تێتەمال مال فترة استراحية. يعني وديت مال ساعات بينش حتى ساعات نه دينويت يعني أبا فترة كو استراحية بكت بيش دينويت بدي درابيت بنشاط والويرجي تغذية مدرسية هاي بيها المدة مدة تشتكي بخود تشتكي خوت وقوة تشد بيتو ذاكرة بقوة بيتو. أكيد أبا سيستم السويدي. بالضبط. دشت بمناجي ورقري. أما بيش ما بيش ما أم همي مقصرين ديكو بابو أم هم مجتمعو. بيش خو ما فير ناكر كوزيبن بنو زيرابن وفلان أفشتا. تو قالك تأكيد الزينة أكيد أكيد جانبك قالك مهمة. إنسان وقتي وقتك كافي على الأقل شش حتى هش ساعات لازم بالبيت. أبا حاجة افتراض أنه أو نبستن مستمر بيها. حاجة متقطع برابي ونبست وفلان وإلى آخره لازم بحالات بتربيت. أو نبستنا شبيبي دكتور. يان أو نبستنا واكي فيغا فيغا قالك بيت بالكو ساعات أم بيجين نيفرو دي نبيتن. شافي بس يسر أم بيجين فيسبوك. دراسات تثبت كر أنه ساعاتك نبستنا شافي معادلة شش ساعات روجيت كات كفايدة بو جسمه. نم كم زمان كفايدة بو جسمه. شو حتى خدي بعظمة خويدانا شافو روش شاف بو نبستنيا وروجيش بو شوليا وبو ها سعيا. فاذا افشب عندك تشتيت هين العسمان والدور بري انساني او اكسجين يكون موجوده وافتشتكم عناصر كيميائي وبالطاقه موجوده بو جسم بتر فايده دي كتل روجي. زۆر باشە دێوا پەیوەندی ژوەرگرم دکتۆر. ئەلۆ ئێوار باش. ئەلۆ کاک مەسعود فەرموو. ئەلۆ کەرم کە کاک مەسعود. فەرموو کاک مەسعود سەرچاوێت من. چاوانی کاک دلبەر باشی برا باش. بەێ. برا بەری چەندێکە مامۆستای ئاماژەت خاڵێکی بە بەێ. سەروێ خاڵە باغڵم. بەێ. بەێ گوتی ئەو بچیکێت و ژیوایەکێم و ژیێ زەکرێ یێ بلند. بەێ عەقلێویە مازن. بله ما یکی هی ژیوی دو سال و هفت هی و هشتا آخفناوی تمام نبویه. بله. هشتا باش نزانید باقی بس مرزانید که هزراوی خطرت شوی وی عمری. یعنی تو چه زانی کاک مسعود؟ نمونه که متسرینم بری چند که چون سیاره دا جه سایقی. بله. سیاره جنه آمد بود. من او جدا ما وی کشنی او کشنی سنگی. بله. او جدا تحکرامن و جرمجی. قلت يعني هي بيجي على اساس اس وراسا مقصدنا امجي هم حقوقي كده من موسى كده مقصدي استجي اسم على اساس اس سيارة يومنا يعني وقت لو بيجيتن هزرا يعني لا اشتا ولا نوافي كبشت باغي بس زرتي درستن وجلا اخذ عيبة بلاغتنا بله. وجلا تشتدي ما مصا يعني وكي تاجوتي جلا السيارة كيف. زۆر باش. بله. دکتۆری بەحسی سنتەری کە گوتی. Wekî mamostayê gotî bila peywendiyê me kem an Belê. Yekî wisa ez bînim yanî tiştekî xerîbê li derdî zarokî. Zor baş e. Xwedê bo te pir Min înşallah. zor zarokî teqrîben çar zarok min heye bes min ez şev dest wan nedîtiye. Ferqtir e. Zor baş e. Xwedê bo te pêlî digel hemiya. Em dê peywendiyeka dî ji wergirîn hevalan. Esma ha kerem ke. Êvar baş mamoste hêja. Ser çavên min zor spas. Ez qutabiyeka pola şeşê de. Belê belê. Ez qutabiyeka pola şeşê zanistî me û deronê min ê bo min çêbû ji egerê sala borî 68 nehatiye wergirtin ez çûm mehed û kuliyên zanistî wan. Evê çendê jî egereka mezin ser me hebûye. Belê. Ez ten tênegehiştim Esmeha yanî rastî te hemî kire dîv êk da min nezanî te bes hind got ku sala borî kar tê kirin li te kiriye. Belê gelek çunku Yani boçî 68 qebûl nebûye. Evek jî kartêkirineke mezin ser me Ha hebûye. belê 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 hevalên te yên qebûl nebûyî kartêkirina ev sala li te kiriye. Belê hevalên me zor kartêkirinên me kir. Gêwlê me ji xwendinê şikand ku xwendin li ber çavên me reş kiriye. Bêgam bêjin em çendî bînin me qebûl nakin. Zor baş. Zor zor supas bo te. Peywendiyeka dî me heye hevalan. Em dê keyne dî mo heyk peywendî. Kerem ke. Elo. Serçavêd min. Kerem ke mamosta Edrîs. Dem baş. Memnûnê te me serçavêd. Serçavêd min. Ez wek ku mamosta ku wek karîkarê rêveberê amadeya Bagîra. Serçavêd. Seydayê berêz. Kekê Tayîb min Seyda ji babetê hîn derket. Hîn çûn ez berhevkirina bo derûnî bo ezmûnê Welê hat ferz bû ferz bû. Ferz bû ser me. Tewdîha ve emîn. Ez mulahaza talabat ke mextê têne dergehê imtihanê. Elo. Belê belê min haşte heye kerem ke. Talebe derûnê wî hingî dê aram bîtin. Êk ewelen pêdiviya talebe qutabî xwe barî xwe hebîtin bo berhevbûnê bo bo ezmûnê. Yanî kewate ew babetê xwendî ka kontrol ser kiriye an ne ka çi rade xwe berhev kiriye wek wek madde da derûnê wî jî kî aram bîtin. Gelek car tê sehkê min dibînim kurk wereqet xwe dane verê here jo ve pênc deqe ser imtihanê ve çûn. Ti hêza min dikare vê penasê ji ber kem. Êma dişnî ka penasê ji ber key. Yanî kewate ev talebe henê xwe îdara qutabxanê an jî mamostayê an jî wek dayik û bavê talebeyê em fêrî sîstemekî nebûne ka nê çawa tê bo xwe berhev bo bo ezmûnê. Yanî talebe dayman dibe xedemê ayete ka vê wan hedîse ka vê dida ser rehley û dixwînî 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 dibijî tin di seyda de bîra min e çin. Ber hindê ez bînim perwerda me, rêveberê me, sîstemê me yê perwerdê seyda barokê aloz e. Yanî em talebey nefsiyen berhev nakin bo îmtîhanê. Yanî em talebey tirsînîn ji îmtîhane, tirsînîn. Yanî em nabêjinê xwe xwe derûnê xwe aram ke, bi şêweyeke sade here safê ve bi dilekî mirtah netirse, saqif jî bî çi nîne. Yanî belam em bihra bi weke em diweşînin ser hinek li ser talebey em mêşkî wî yanî têk dide. Gelek car min a gotiye der mamosta têde we talebey neke, tu wî talebey tirsînî ku cab nedetin. Ev ji layê wê dibe. Ema seyra sîstemê me xerê faşileyê terbiyê. Ez mamosta me ev 14 sal e bar ke sîstemê me heke bi vî şeweyê bîtin mistehîl e em mirovê avaker bo vî miletî berhev bikey. Û ev diyar e jî kerem keseke zankoyê me kanê îbda, kanê dahênan, kanê û heta dûmayîkê. Zor zor. Seyda carekî gote me çûme Brîtanya, gote em çûne medresekê. Gote em çûne sekêne hinde şueba şazdeyê tê ve, hindeka heştê tê ve, hindeka çar talebeyê tê ve. Got mote ve bo çi? Gotî ev e têgihiştina wan a gelekî quwet e. Gotî vê ti mamosteyekî wisa hebî çi bes bo van her çara baxivîtin. Yanî madeyekî ciyawaz, mamosteyekî ciyawaz, programekî ciyawaz bo van hebîtin. Ez temen herke seyday me pêtiviye bela min kanê yanî ev programê henê. Nike gelekî Kak İdrîs demê min berev dîmayekê de çû. Kitêbek lawê tînan, madeyekê lawê tê de, bes me ew mamosta nîne vî madeyekê. Zor baş. Kak İdrîs zor zor supas bo te heqet min hin dem hebû. Kak Mesûdî tenê em dê bû bû wî cihî diyar ke diktor ew ê ku cenabê te gotî her kesekê ku hizirke zarokekê behredar heye şêtin bîn te vî cihî ew senterê ku te gotî wî viya em bijîn cenabê te bû diyar ket ka ew kîj senter ew bîn te kîrê zarokê xwe. Senterê vekolînê perwerde û deronî nav mucemeyê zankoyê Zor baş. Komalgeha zankoyê. Pertûxane navendî, mekteba merkezî. Zor baş e gehişt. Esmehan behsê hindê diketin bêjtin par. Qutabî û xwendkar wernegirtîne. Hind kartêkirina derûnî li ser me kiriye, ez ev sale çend bixwînim jî hizra min em bêjîn teqebila xwendinê naketin yan heger ez bixwînim jî ez bijim ma bo çi ye musteqbelê min jî wekî yên par e. Ez dibêjim xwişka xwe bila xwe muqaranê neke, cîwaz neke digel ew ê berê. Her salek şiklek e, her ew jî îmkaniyetê tu îxtîlaf e gel ew ê berê. Fe îhtîmala ew zîrektir li ewanê dî. Ebed bila xwe meşgul neke di van tişta. Û piştî ser însanê ene xwe xwe taa bidet, xwe cuhd biket û Xwedê taabê kesê bir zina ket. Zor baş. Û li vê re me camiatê di ehlî jî hene û forsa dê hebin înşallah û bila vê tiştê zirê neket. Hindî bişêt cuhdekê biket bi şêweyekê durust, xwendinekê bi uslûbekê xwendinê durust û ebed hizra kesê neket. Zor baş. Hizra xwe biket û xwe taa bidet taabê belaş naçit înşallah. Kak Îdrîs mamosta dibêjtin sîstemê me yê perwerdê hemiyê xelet e û dibêjtin hemiyê faşil e jî. Nimûnê tînîtin ku heta vê gavê sehke zankoyê di me ka me dahênerek heye. Em hemî dibêjine talabey were bixwîne da nacih bî, me hemiyayê li ser şidandî, me tirsa nîşê da, yanî heta çîte ser îmtîhanê jî de wereqeya li ber çavê tu yê dixwînî dî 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 belku du kelîma bête bîrê. Ên biştin hemî faşil e û 14 sal e mamosta. Ne ve me îhtîramê bo reyê mamostayê taban ştê duyê ku durust e bez evê re mubalaxe tê de heyî rastî me kêmasî hene û hemî dinya hemî sistema kêmasî dê her tê de hebît. Me kêmasî hene îhtîmal e, îhtîmal e negeştîne işte mustewayê dewletê pêşkeftî vê mecalê de. Bes nebêjîn faşil e. Bes ez bêjim wextê talib nizanî xwe berhev ket eger zivrî teve de kobab bi derece yek du mamosta. Eger mamosta tewcîha te bide te talibê xwe berî îmtîhana çend rojeka bêjît ho bixwînin ho biken ho biken ev e dê dewrekî baş hebît. Îden Jean Jacques Rousseau çi dibêjît? Dibêjît min ekser mesadir îfsad el-mujtema huma el-muallimîn ellezîne lem yequmûne biwacibihim et-terbewî. Yanî ew mamosteyê bi wacibê xwe û rîsaletê xwe terbewî nerabît, ew dê bîte sebeb ku qutabî ku dê ew îşrafê û tedrîsa wan katolîk ket, ew dê bine însanekê faşil. Fil vê re mamosta debî şamil bît, debî bizanît malûmat hebî ser aliyetê îmtîhanata, yanî bêjta qutabiyê xwe bêjît hûn ku bixwînin. Berî îmtîhana ku bêye medresê bi saetekê heta nîv saet lazim tu kîtabê destê xwe bavêjî. Nabît talib ev ekber xelat e tamam em talebê me dikin û kes negote me wextê xwe da û talib wextê dixwînî heta axir lehze û biçîte ser rehlê me'lûmatê wê xirdê tedaxul bin û bitalî nayête bîra wê xirê dî bîr ket. Beynema muhtac e elel eqel berî ku biçte ser rehlê îmtîhanê berî daxilî medresê qaê medresê yanî îmtîhanê bît bi saetekê ew madde li xwe dûr kirbît û kî bijî nefsiyên de murtah bît de mecalê bidete. Zakiret qasiret el-meda ew me'lûmatê ku gelek wergirt, def'eket bişte zakiret be'idet el-meda. Da wextê biçît û birînît muhtac bît bînte bîra xwe, da bişêt musaffat bibît û kî bêjî muntezem bît ew me'lûmat bişêt hesbê hacetê hesbê bersivêt ku metlûb e binivîsît. Beynema ez em ji ho bîn me heta axir deqîqe em çûyîn kîtab hindik cara hinoka jî mewcûd e û hin bêjna talebêt xwe jî. Bes îhtîmala mî mamosta vê tiştê nabêjin û ez vê rêka vê pirsiyarê min birêz mamosta tiştekê muhîm got. Ez hez dikim me heyvane ro usbu'ê saetek hebît î'lam terbewî tensîq gel terbiye û em bên ev şêt ho bo talebê xwe bêjîn. Yanî çênabît xelata talib bixwînît heta axir lehza. Gelek tiştekî xelata dê malûmat pa serêk serêk xelayê demaxê ta wekî bêjî fursa nedayê ku wan malûmatê ku daxilî çikû me du nav demaxê me du cîhazê zakîrê heye. Qesîret el meda dê ku mudekê kêm mudê saetek nîv saetek malûmat dê wergirît. Hege min mecal nedayê ku ew ku wergirt def'eke te be'îdet el me dûr ku bo îstîfadê lê bikem. Wekî çawa tu tiştekê bînî qazankekê bînî te jî av bikey û mecalê nedê her avê bikeye ser ew avê zêde dê çê belaş. Zor baş. Fe îden el vê re mulaheze gelek zarûrî ye ev tiştê ku Seyda got em talebê xwe fêr bikeyn. Bes ez tiştekî dî eno ku bêjîn sistem faşil e. Ne faşil e welakin kêmasî tê de hene îhtîmala gelek mecalat hede. Fel vê re em hemî lazim muhawelê bikeyn her yek bi dîv îxtîsasê xwe dîv mecalê xwe eno musaheme hebît ku em çawa sistemê xwe bi quwet keyn. Zor baş. Diktor dê çawa mamosta bêjî te xwendkar û qutabiyên xwe her pirsiyara hate hizira te wê bersiv bide. Merc nîne îlla pirsiyara yekem tu yekem pirsiyar bersiv bidey. Zor giring e çi tiştê hate bîra te tu wê li cihê wê bersiv bide bît Piştî tu yê bersiv dey me jî yê te pitir ve bîte ve, tu yê nezanî jî bêne bîra te. Taban. Çênabît em ferz dikin ser talib ew bersivê bide te bi teselsul. Dê çît bo min dê bîne tu keyfa te ye. Suala dê xwînît wereqê pisyara carek du dît suala sê reqem sê ca zanît bi bersivê wê. Ew dê vê bersivê de ku zanît nefsiyen murtah bî. Ew esnayê ku bersivê sê cevd îhtîmala suala êk dê te bîra wê. Rast. Ha? Ev jî îhtîmalan dike ê bilez de bîr nekite ve dê dek nuqata pişta wereqê nivîsî dan ciyekê de bîr neket. Wextê suala bersivê sêyê xilas kir murteh bî rub'ekê dereceyê ber teq necah. Dê çîte suala êkê ew jî vê hel xelayê demagê tu wekî bêjî irtiyah înşirahek çî bî a û rasen nefsiyen murteh bî îstîdad û qudratê tu wê bû ew tiştê ku wergirtibî û îade bikete ve dê bi quwet bît yanî cihazê hifzê yanî û tezekkur dê bê quwet bît. Dibînî suala pêncî hate bîrê. Û vê haletê hindek caran me yê dîtî, mesela me wereqê wergirtî bes sualek tenê em zanî. Heta me ew sual zanî derkevtin îmtîhanê me ka xirê cewabê dayî. Em me eger me talib neçar kir îlla suala teselsul reqem êk îhtîmala ew sual nezanît û dê wextê xwe lê bizir ket û dê bê meşgûl ket û bi telî dê bîte sebeb ew dijî dê bîr ket ev ca çiko dê qeleq de vê zêde bî dê bîr wellahî ve min ez neşêm cewab bidem. Fe îzen el vêre de bî em em hurriyetê bideyne talibê. وفش تعليماتها موجودة الهمي دنيا از مستغرب في حالتها هبي بس المهم بيجي طالبه انه تسلسل سؤالي بنفس Em nabijîn halet heye bes çend giring e ku wisa fikir biket yanî wisa cab de tema çi hate bîra اكيد شي سؤال بينجي دست بكت سؤال چاره دست بكت اكي دست بكت Zor. كي سؤال بوي خوشتره او او بس بتوي زاني Zor baş. Vê gavê ez bawerê me sîstemekê wisa yê di kertê perwerdê de heye ku roja ezmûna mamostayên te yên berî nû ke çi ne xêr xwendingeh hindek mamostayên dî Tên em bijîn serperiştiya hola ezmûnê dikin. Ev e çend wer diket ku derûnê wî xwendkar û qutabî lawaz bibît yan ew fêrî wî mamostayî nebît, fêrî serediriya wî nebît. Axir heta ew wî mamostayî dixwînît, ew dê wana xwe ji bîr ket, dê ezmûnê ji bîr ket. Çend giring e mamostayê rojê bît, yê hemî roja bît, ew serperiştiyê lê diketin. Em bêjin hola ezmûnê ye. Mecmuekî mutexeyirate tê de heye. Muraqib, mamostayê ku bi dewrê muraqib ew jî mutexeyirek e. Heger bo nisbe xasa merhelê seretayê ew dî yanî eger mamostayê wan mewcûd bît baştir e. Bo talib dê bi thîqa pitire bît, murteh bît, dizanî di ne uslûbê muderisê mamostayê dixwe. Bes îhtîmal e bo merhelê zankoyê eger texyîra mesela hebît talib dê zanî tu waî ye û mij. Bes fî kull ehwal hindî bi şeklekî am eger mamosta bi xwe mewcûd bît. Bes eve jî ekîd egerê dixwe heye bo meselê di îhtîmal e meselê ku zebtê û nîzamê û meselê di îmtîhan bê meşakil tê de bin. Bes eger mamosta felen şurût û mercê muraqibê bizanît mamostayê medresê xwe baştir e. Û vê re mamosta jî de bî bizanît heta mesela ferqê hey eger tu talibekî hewl bikey eger bêjî go ez te rabe here vê re dê tesîrê lê ket û dê bîr ket û îhtîmala dê înadê ket bêjî narabim. Beynema eger te got eger zehmet nebît eger zehmet nebît bê vê re Ev e ferqê hey ku bizanî stop. Anî deg mamostayê dê çin ser serê talibekî rawestin dê sehkene îcabatê duwê, sehkene defterê duwê û dê mînî fetrekê dirêj. Hindek talebeyê gel mamosta li ser serê wê rawestiye dê li bak bît û neşê cewabê bidet. Filvêre ev e heta ez bi re'yê min eger terbiye bil musteqbel em em hazirîn em em yanî harîkarî bikin vê mecalê û em û biraderê di me vê mecalê de ev ê ku dê meraqê bikin daxilî dewreyekê bikin mudeyê rojekê meselen çend saeteka hindek şurûtê te hey muraqib çi biket li wextê îmtîhanê de. Yanî heta meseleyekê heye îhtîmal e cenabê te divê eşyara pê bidey yan ne. Meseleyên dek muderisê te xwedê bînî talibekê divê dixiş biket. Rast, belê, ê giş pisyarên me. Muhaweleyê diket. Ne mefrûz e evcel ber rawestê bî ehda be xweş wekî min nîçir da Bigirim. dikem. Ne mefrûz e muhaweleyê biket muhaweleyê înha biket. Rawestînî. Rawestînî. We neket ku tûj bît. Ne bibîte ku bîte cerîme yanî bîte sulûk yanî tetbîq biket el xweşê. Îden muhawelet el xeş hindî bişên em muhaweley betal bikeyn. Biçîne dev talibê tê bigihîn te re min zanî bi haletê te an hege tiştek dev bît filanek bînî ba bira ergire te re nexê paşî dê defterê te be bi uslûbekî xweş û ne ku ewî dî gulê bibin talebî dî ma gel wî bi tenê bixivît ez muteekkid im ev talibe dê memnûn bît û dê şermî ji xwe ket û carekî dê xeşê jî naket. Beynema ge ez li ber rawestêm ha û xwe bi xeşî bikem lê bes dûr ve seh kemê ge min dît tiştek li destê wê evca bigirim û bêm wê fedhînim û bikeme hosel nav qaê de û û ev dibîte tebîatê divê dê muşkîle meztir bît û. Wî haletî çi biket heker dît fi'len mamostayê dît belê ev e bilbile, qopye, kaxişe çiye vê dît wî haletî çi biket bît mamosta hema yê li hindê digerît ku min bigrît axir dît û çi biket û girt hate fedihandin jî der û berê wî çend zerar vê dike bît wî haletî. Belê ev e meqûlekê dibît Ebûl Hace E'ma yanî wextê çi muhte ev cendekî hey Wextê neşit bi uslûbê meşrû û çiyanê xwe cewabê bide dê muhawelê ket van şola biket yanî. Fe wextê ev tişte hebît muhawelê biket mamosta xwe bigeyîn tê bihêdî û seh ketê ka çi def heye. Heger tiştek def hebît û seh kir ku tişte neqil nekiriye û an eleqe nîne madê ve keda hindî bişê di wê tiştê lê bistînît û bêjtê ev ev miqeyet be cara kedî û Ealecê biket berî ku bigete îdareyê an berî bigete emadeyê. Çiku gel şol geşta îdareyê û geşta emadeyê lazim Dê bite resmî dê bite resmî û dê emir pê derkevît û kesî jî neşkêt îlac biket. Ev cevêre dê bînî dê îdara û meselen bijîn amade tê dizankul def me dê kevne mewaqifê dê îhrac û ضغوطات dê ser wan heye te kirin û dê îşkala çî bin û îhtîmala di canibê derûnî ev talibe ge xiş nekiribît fe'len çi hindek car gelek jê xiş nekiriye. Ji ser derve. Carek tiştekê ser destê xwe nivîsiye tiştekê bîr kiriye min sehket eleqe nînim muraqib dît o ev ev xiş e îhtîmala bîte sebeb ev ca biçît boyê meselen meselê zixtê wê bilind bît û heta bigete merahilêt ku îhtîmala tuşî جەڵتەیەکی ببیت و بەشەرە یعنی بۆ ئا فەئیزەن الڤێرە محتاجە ئەم محاولەی غەشێ نەهێلین بە غش بێتەکردن هەندی بشێن غش منع بکەین القاعة امتحانێ بسلوبێکی تەربەوی هادئ و وەکی بێژی بێک و هەمی تەڵەبە خرپە بزانن و چوە ئەف طالب بە وەختێ دەمە غش تشتێکی سەلبیە تشتێکی کرێتە تشتێکی نەمەقبولە ڕاستە بەلێ. فەێرە وەختی طالبە غش کردن نە بەس مشکلە و دێ ساقط بیتوە و دی نە معنى ئەم دیفاعی غەشێت کردن نە معنى کو ئەم مەجالێ بدەین غەشێ ڕاستە بەلێ. بەس هەندی بشێن غەشێ مەنع کەین چونکو تەبیعاتی غەشێ زۆرە سەر مستەقبەلێ وێ ئینسانێ و مشت سومعەتە وێ و عائیلێ وێ و وەضعێ وێ دەرونی و وەضعێ وێ اجتماعی و گەلەک تشتی دی فإذا ڤێرە تشتێکی دی دبیە ئەم هەندێک ضوابطا بکەین کو محاولاتی غەشێ ئەسڵەن نەهێلین و نوکەژی کامیراتێت هەیە القا هۆلێت امتحانا و اجراعاتە بن و مراقبەگە مەزبوط بوون و مسەیتر بن سەر وەزعی و نەخۆ مەشغوڵ کرد مۆبایلە و بچن بە دەرگی ڕاوەستێن و پشتە خۆ بکەنە تەڵەبێت خۆ ئەگەر هەندێک ئیجرائات و ڕئیس لجنێکی انضباطی یانی رئیس لجنة الامتحانية ام بيجين المدارس او جامعات بقوة بن وشخصيات بن ديشين سيطرة سر بكن اصلا ام محاولاتنا ديكين بن انا زۆر باشە دکتۆر بیتن گەلەک ژ دایک و باب ئەز ڤێ پرسیارێ دیمە هێک پرسیار گەهین مە جەنابێ تە وەختێ بیتە دەما ئەزموونا یەعنی سانسۆرەکا گەلەکا مەزن مراقبەکا گەلەکا مەزن داننە سەر زارۆکێن خو تایبەت ئەڤێن خوێنکار. تو ناچێ بیت پیش شێوەیەکێ بچیە سەردانەکێ ناچێ بیت تو لگەل هەڤاڵەکی خو بچیە یاریەکی حەتا دیمایە ناچێ بیت تو سەحکە تیڤیێ وێ سعەت هندە تو بنڤی تو سعەت هندە ڕابی هەمی تشت سەروی بووە فەرز واجب ڤێت و دڤێت و دڤێت ناچێ بیت تو بێە سەردانێ مێڤان بێن تو ناچێ بیت غورفا خوب دەرکەوی ئەڤە چەند وەت کەت کو دەروونێ ڤی خوێندکاری ڤی قوتابی یەعنی لاواز ببیتن باوەر نەکەت کو دێ ئەف ڕوژە لێ خڵاس بن یەعنی ئەڤا ڕوژە ژیانا خو دا نەخوشترین ڕوژ القەلەمت دەت و ئەڤە مستەقبەلێ وی ژی هەمیت وێرێ دایە. ڕاستە ڕاستە هەمی تش دبێ ناڤ حالەتەکی وەسەتی بیت بەلێ. ها كل شيء ضاد عن حده انقلب ضده يعني او كنت بيجن فالفيرا دبيا قطابي هميش طبيعي حياته خو بكات دایک و باب. دایک و باب هند لحيل بچی خونه كان شو اصلا او او روجي دي 4 ساعات 5 ساعات تشتا مدرسه او او وقت امتحانات او الماله ومراجعيت كت ها بەلێ. اذا نظامك بو بيت دانان كو بخينيتو كو محاولة بكينزي بس بلا وقت ساعتك دو ساعات خانت محتاجه بيت بشكل بروين بخو ساعات التلفزيوني گەل هەوە هەمیا بژی. قال همي بجيت يعني لازم صحبتك برشي درست. شو دراسات ثبت كر ان خواندني متقطع بتر طالما فايلت بيني الخواندني بردوام شو متقطع دي محطات الاستراحات ذهبيت بس استراحات ذهبيت او معلومات دورجر دي شيء داخلي ما اشاره بيدا ذكرت بعيده المدى بدير ودي شيء نعم. استفاده اللي بكت بشتي فتره قدريش بينما قال سرياك سرياك وبوستيان ابادي كيف يجي تداخلك دي شيء بدل او معلومات ورجرتي ونشط تنظيم بكت الدماغ ياخذها ونشط وكيف يجي استفاده اللي بكت وقت دي محتاج بتي فالفيرا ديكو باب بلا لحينا كان بلا طبيعي بيت بخينن وبين استراحي بكن بين فلافيني بخون وساكنه فيلم كي فيلم كرتونه كي قبل بتشك بين مثلا تشتكي برنامج كي روجانا برينجي ساعات كري ساعتك ساعتك بلا صحكتي ها يعني وحتى قبل شيء ذاك شالكين بكين مثلا انترنت وتشتا بس نب اسلوبي عنف يعني وقطع. وقطع شو انسان طبيعته مياله وخاصه زاروك يجي بشكل طيبا عنادي ديك داوجه ابجا نخنيت ما احتمال بيشتا تاز ناس كما التلفزيون وساعة بديشتا غرفه خو نخنيت خو مشغول كبشكل دي عند نبيد عن فلانك فاذا الفيرا مهندي بو ديار بكين كوانا اف خواندني فان روجا بو مستقبل تيا وبو تيا وباشا وقتو درجه باش بيني دي امتحان راست. صار يعني قناعتي بو شيء بكين كو اف روجانا بيشك استثناء كتي هي بس نب بتهديد وبعنف وبجبري بەلێ. دکتۆر دایمەن بەرەڤ دیماهێکی ڤات هەگەر جەنابێتە پەیڤەکا دیماهێکی ئەبی بکورتی تو شەی کەرەم کەی. والله طيب از بينم انا ضروريه بنحال السرطاي مرحله بخش من دالا هبن همي بيشك تشب بيشك نشت ابتدائي مرحله سر الا داخلي روضي بيت زۆر گرنگ. وأبا احتمال فكريك ما طرح كربري هش صار حف صالة وسرو أساسي ما قسمك بخش من دالان كوليجا برودة بنياد وأز بما سروك بباشي حف صالة وما سوي وندق وجباجي خارج كرن هنجي حجتها وزارة التربية قلت على أساس عدد بخشة كيمن وكعدد بخشة أز بجم يزور بين يزور بن ففيرا دا طالب مهيأ بين نفسيا اجتماعيا فكريا وقت بيته سرطعي وفرق زوره بين بيشيك ونشتا روضة بشتا مدرسة والقال أيكو شوي روضة وبشتا مدرسة أبيك دايكو باب وكي بيجي متعاون بن قال مدرسة. توجهات خلقي وخبراء يونسكو نوكا أنه مدرسة دي أول ديكو باب ومجتمع وبيجي عنصرك أساسي بن شولا مدرسة ده. ودوري خو هبن كو بيشي خو برهف كانوا نشا وتوجيهاتها بدينه وكو علم ومعرفة بر خوش كانوا تعزيز بكن. زائدا أنه ما مستعيت ما دوري خو بينن بشكل بتر فعال خصوصا بواري ازمونه وامتحاناتها واسئله وشي وصا شكو ابا قالك مهمه طالب احتمال برا بتر نقوي مهم نينا مدرس شوية ومعلمي ومستوى بس مهمه نقوي درجه. يعني قال طالب بزاني درجه كي دف ما مستعيت وصل 90 اگه بزانید مقدور خاصا طالبینو کنه و کی بری زمانی ما یا طالب بری 45 ساله اینو کده عاقبیت و دی احتمال زیادی کته سر. فالفيرا بي ما مستخبره که باشه بين مسألة امتحاناتها ودرجاتها وعدالة که از ما بيجي مطلق ام بشرين بس عدالة که نسبي دفها بيد مسألة توزيع درجاتها ومعدلاتها وقال لك تفاصيل ديسر امتحاناتها مهمة مسألة امتحاناتها قال لك اهتمام ببدا زۆر باشە دکتۆر زۆر زۆر سپاس بۆ جەنابێتە گوتم ئێوان بووی گەلمە ڕۆیشتن گەلتە جێ سەرفەرازیە. زۆر زۆر سپاس. موفق بن إن شاء الله. زۆر سپاس. بەلێ بینەرین هێژا و خوشتێ بێ چەندەم گەشتنە دیماهێکە خەلەکە ئابرو یا بەرنامە هەوای ئێوارە بادینان هیبیت کەم ئەم شێوەی مە پیچە خزمەت ئاوایین بەڕێز کردبیت. حتا مهین و خەلەکە کادیژوی بەرنامەی ژێر چاودێریە خدای مەزندا بن ماڵەوە ئاوا.